کو هەواڵسەما باسی کردێ و میساقی ملی بگرێتەوە کە لە چوارچەوەی دەریای ڕەشەوە تا کەرکووک و مووسڵ بچێت بە چ جۆرێک پێناسە دەکرێت و چۆنشی دەکرێتەوە؟ سەریدا سلااف بووە و بۆ هەموو بەڕێزین ئامادە. یعنی ڕاستیژی هەگەر مرۆڤ بەحسە دەولەتە ترک بکێ دکاری بێژێ یعنی بەیەک گوتن دەولەتە ترک دژمنێ هەبوونی گەلێ کوردە بگشتی. یعنی ئەم وەکو گەلێ ترک نابێژن ئەم وەکو سیستەمی نها لەسەر حکم و د شخص AKP و MHP دا و د شخص اردوغان دا سیستمی دیکتاتوریەتی دەولەتی ترک دکێ. ئەvە ڕاستیەکە کو ئەv دەولەتە ئەv سیستەما ئەv پارتیên لەسەر دەسەڵاتê تورکیا ڕاستی jî حقیقەتێکی têjiyan kirin ku dijminî hebûnê gelê Kurd e li her çarparçê Kurdistanê. Yani niha dewletê Türk ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê de êrişî destkeftiyên gelê Kurd dike. Li başûr her wisa êrişî yani gelê başûr dike û herêmên parastina rewa dike. û gelek rehendên din yên dagirkeriyê li başûr ava kirine. Zaten li Türkiye û li Bakurê Kurdistanê bi giştî Bakurê Kurdistanê bûye zindanekî servekirî. Yani her kesên ku azadîxwaz, kesên ku tenê bi demokrasiyê ban dikin di zindanên dewleta Tirk de ne. Yani heger karibe mudexeleyê Rojhilatê Kurdistan bike jî wê bike. Ama ji ber ku nikare, ji ber ku hîne destê wê negihîştiye ew nake. Bes çawa ye? Yani dewletê Tirk ev sîstemê xwe û pîlangeriyê xwe li ser Rojhilata navîn bigiştî li ser xakê Kurdistanê bi taybet heta niha di pratîkê de ye pêk tîne. Yani wekû we jî gotiye dewletekî ku li Efrîn dijminê gelê Kurd e wê çawa li başûrê Kurdistanê bibe hevalê gelê Kurd? Wê çawa li Hewlêr bibe dost? Heger li serî Kaniyê, li Efrîn, li Girêsipî, li hemû navçeya ji Efrîn bigire heya dêrikê li Rojavayê Kurdistanê yani komkujî pêk tîne, gel bombabaran dike, pîlangeriyên şerê taybet dimeşîne, gelek kiryarên dijmirovî dike. Ev dewlete, aynî ev dewlete wê çawa li Hewlêr bibe dost? Yani ev tişt nemumkîn e. Ji bo wê jî ev êrîşayên dawî li ser navçeya garê tê kirin ne ku êrîşekî li beramberî hêzekî taybetî ye Kurdistanê ye. Ne ku êrîşekî li beramber hêza PKK yan jî hêza gerîla bi tenê ye. Êrîşa li ser garê tê wateya êrîşa li ser parçeyên Kurdistanê bi giştî. Êrîşa li ser garê tê wateya êrîşa li ser îradeya gelê Kurd. Yani wekû hevalan jî amaje pêk kiriye. Garê navçeyekî wisa ye ku yê ku tê de bê wê hemû kontrola xwe li ser başûrê Kurdistanê bi giştî bike û li ser Rojavayê Kurdistanê jî wê bike. Em xeyal bikin meselen heger garê ket destê dewleta Tirk wê çawa bibe? Wê bi giştî başûrê Kurdistanê têkeve bin dagirkeriya leşkerî. Zaten me got yani rehendên dagirkeriyê di hundir başûr da gelek hene lêbelê bi giştî bi temamî wê têkeve bin serweriya leşkerî ya dewleta Tirk. Ji bo wê jî parastina garê ne tenê erk û berpirsyariya PKK ye, ne tenê erk û berpirsyariya gerîlayên an jî şervanên azadiyê ye. Parastina garê erk û berpirsyariya hemû gelê Kurd e. Ji Rojava bigire, ji Bakur, ji başûr, ji hemû gelên Kurd yên li metropolên cîhanê ev berpirsyariya me tevan e yani. Ji ber ku ev dewleta heya ku mîsaqê millî pêk neyne, heya ku Musil, Kerkûk, Heleb herêmên bi giştî yên Rojavayê Kurdistanê digot yani mesela di şerê serî Kaniyê de digot ez 30 kilometre di hundir Rojavayê Kurdistanê de bi dirêjahiya giştî Sûriye ez bigirim yani.
اف پیلانگری هینا جبیر نکریه هینا مریت دا هین دا پراتیک دا هگر ام وی نبینن راستی جی پرسگریک کی مازنه سیاست کی شاشه کو که ام بیجن گاره تنی شرکی دنافبر هیزا دولتا ترکو و گریلا دا اف گله کی سیاست کی شاشه جبوی ویجی ام رخنه دکن ام شاش دبینن کو کسین لایان سیاسی کو دبیجن اف شر نشر میا راستی جی ام یعنی شرمزار دکن ام رخنه دکن جبر کو گاره استراتژیک بو گله کرد اراده یا گله کرده اراده یا هبونا به گشتی کردستانه زۆر باش ئەکبەر لۆ بچینە لای کاکەمن بۆ بورە هیوا سەید سەلیم دەمێ